Dem baş temaşevanê nêja. Em bi têgîna hefteyê li pêşberî we ne. Vê hefteyê em ê li ser têgîna şaristaniyê bisekinin. Hûr û kûrbûna dewletê li ser bajêr û di vê çarçewê de serdestiya wê bi awayekî berfireh li ser civakê şaristaniyê îfade dike. Rêvebirina dewletê ya bajêr hewldaneke cidî ya şaristaniyê ye. Gotineke din a berdêla şaristaniyê tê, medeniyet, ji xwe bajartî ye û wesfên weke bajarî vê maneyê rave dikin. Hin xisletên şaristaniyê hene ji dewletê dibihurin. Têkiliyeke xwe ya xurt bi zeman û mekan re heye. Di nava xwe de hejmareke zêde etnîsîte, qewm, netewe, dîn, bawerî û fikran dihewîne. Dewlet kakilê şaristaniyê ye. Lê her tiştê wê nîne. Bajar jî ji bo dewletê mekanekî bingehîn e. Lê bajar jî bi tenê mekanê dewlet û heta desthilatdariyê nîne. Şaristanî li mekan û zemanên cihê dikarin pir bibin. Mîna şaristaniyê Misir, Sumer, Pers, Greko-Romen, Xirîstiyanî, Îslam, Hînd, Çîn, Aztek û Ewropayê. Diyardeyên ku di hemûyan de dişibin hev, bajarîtî, çînayetî û bajar e. Şaristaniya demokratîk an jî medeniyet ji şaristaniya dewletdar cihê kategoriyeke civakî ye. Çi formên civakî yên berî dewletdarî û şaristaniyê, çi jî pêkhatinên dewletê yên li derveyî dewletê mane, armanca wê ye bike têgîn. Tevahiya dîrokê, dewletan girîng dîtine ku timî xwe bi cîvakan re yeksan nîşan bidin. Di serê vegotinên xwe yên îdeolojîk de timî anîn ziman, civakbûyîneke bêyî dewletê çênabe. Eger tu bibêji civak ji dewletê cihê ye û nakokiyên xwe yên bingehîn pê re hene, xwediyê dewletê wê ji van gotinên te nerazî bibin û tîrên wan wê berê xwe bidin vegotinên te. Lê gelekî girîng e mirov bibêje dewlet di cewherê xwe de yekdestdariyeke teng e. Armanca wê ya bingehîn karên gelemperiyê ango palûte û zibaretiya civakî nîne û vê ji xwe re weke qilifekî xwe pê veşêre bikar tîne. Ji bo pênasekirina dinyaya ku hêzên kedkar û azadîxwaz ên nava bajêr û hêzên komînal ên gundan wê pêk tînin, em têgîna şaristaniya demokratîk bi kar tînin. Li dijî şaristaniya ku weke sîstema bajar, çîn, dewletê, di hundir de li dijî çînûbûna kolekar, li derve li dijî kolekirin, talan û zordestiya li ser qebîle û nasnameya qewman, ev dinya misêva li ber xwe dide. Tevahiya dîroka şaristaniyê di çarçoweya vê pênaseyê de gelek avahî û pêkhatinên demokratîxwaz, azadîxwaz û wekhevtîxwaz ên ji hev re timî mîrasê dihêlin û yekparebûneke wan a diyar heye. Em van wekî şaristaniya demokratîk bi nav dikin. Wexta em têgîna şaristaniya demokratîk li rewşa berçav a rojane bînin, bi rengê ku dijbertiya modernîteya kapîtalîst jî bigire nava xwe, em vê dikarin weke modernîteya demokratîk diyar bikin. Rêber Apo di paraznameya pirsgirêka Kurd û çareseriya neteweya demokratîk de, di beşa çarçoweya têgînî û teorîk de bi van nirxandinan mijara şaristaniyê ronî dike. Têgîna şaristaniyê zêdetir têgîna çanda giştî ya cîvaka di qonaxa çîn, bajar û dewletê de pênase dike. Çîn, bajar û dewlet kategoriyên bingehîn ên cîvaka şareza ne. Cîvaka li vir cîvaka çînîbûyî, bajarbûyî û dewletbûyî ye. Pêşdeçûna ber bi çav û dîrokî bi xwe re di nava cîvaka kilan û kabîleyên wekhev de diyardeya çînîbûnê, li ser cîvaka gund cotkariyê, bajarbûn û ji nava cîvaka hiyerarşîk jî dewletbûn pêk anî. Û ev diyarde şaristaniyê karakterîze dikin. Civaka şareza li têkiliya sîmbiyotîk a di çarçoweya xweza civakê de zêdekirî, di nava xwezaya civakî de têkiliya hukimraniyê ye ku yekalî pêş dikeve û her diçe weke nakokiyeke dijwar xwe nîşan dide û berbiçav dibe. Di nava civakê de avahî, manedan, exlaq û hisên estetîk ên cuda pêş dixe. Şaristanî ji bo civakê bûyereke erênî ya jî neyînî ye. Mijareke gelekî nîqaş ser tê kirin. Li gorî kesên dîrok bi çavên serwer û mêtînkeran ava kirine. Şaristanî bûyereke mezin a dîrokî ye û heta dîrok bi xwe ye. Lê li gorî kesên di bin mêtînkarî û zordestiyê de, şaristanî felaketeke mezin e û ji destdana utopyaya cenetê ye. Ya rast jî ev e. Civakek hûr û kûr xwediyê vê nakokiyê be, li gorî xwezaya civakî wê tê de fikir, exlaq û hîsên estetîkê cuda bibin. Pêkhatina cîhana mane û saziyên binakok û parçebûyî li gorî karektera şaristaniyê ye. Şer herî zêde vê rastiyê îfade dikin. Hebûna çalakiyên civakî yên mîna şer ku di wan de tunekirinên fîzîkî gelekî hene, civakek hûr û kûr hatiye parçekirin dikarin îfade bikin. Parçebûna maneyê jî şerê îdeolojîk îfade dike û ev jî di civaka şareza de bi qasî şerê fîzîkî şerekî bibandor ê hegemonîk e. Civaka şareza aliyên xwe yên cuda yên bi nakok li hêlekê bi şerên îdeolojîk, fîzîkî û saziyan nîşan dide, li hêla din jî xwe paşve nadin xwe weke yekparebûna hîmên têkûz ên avahî û maneyên serwer û domdar îfade dikin. Îdia dikin ku civaka rastî ji wan pêk tê û civak bi vî awayî heye ango dibe heyîn. Serdema şaristaniyê di nava xwe de çiqasî kirasên dem û dewranan, kirasên sazî û maneyan li xwe bike jî, mana wê ya bingehîn her wekî xwe dimîne. Di pêşdeçûna civaka şareza de diyardeyeke bingehîn a mirov çavdêriya wê dike ew e, civaka şareza di nava wê civakê de ku tê de mezin dibe, wê bi mekanîzmayên mêtînkarî û zorê her diçe dadiqurtîne, dihelîne û bi vê diyardeyê ve girêdayî têkiliya ekolojîk, sîmbiyotîk a bi xwezaya yekemîn re bi awayekî ji hev bike hildiweşîne. Wê ji xwe re bi tenê dike çavkanî, wê dimêje û her diçe diqedîne. Di rewşeke wisa de mijareke rojane dikeve rojevê. Ew jî ev pirsgirêk e. Gelo civak wê bi nakokiyên hundirîn yan jî bi nakokiyên ekolojîk ji hev belav bibe? Ya rast jî ew e, eger di şaristaniyê de veguherîneke bi kok û erênî çênebe, di hukimraniya her du nakokiyan de xwezayên yekemîn û duyemîn wê felaketên mezin bibînin û wê nikaribin ji vê xilas bibin. Dibêjin civak bêyî şaristanî nikarin bijîn. Civakên şareza civakên dewlemend û bihêz in. Nirxandinên bi vî rengî îdeolojîk in û zêdetir paradîgmaya elîta yekdestdar a tehekumkar û mêtînkar nîşan didin. Asta çînîbûn, bajarbûn û dewletbûn gihîştiyê li gorî tevahiya derdorên zanistê yên bi bandor weke kansêr û pençeşêreke civakî, kansêr û pençeşêra biyolojîk jî bi vê rastiyê re têkildar e, tê nirxandin. Li ser vê mijarê têra xwe nîşane hene. Çêkirina sîlehên nukleer, hilweşandina hawîrdorê, bêkariya ji ber sîstemê zêde dibe, civaka zêde dixwe, zêdebûna pir a şêniyan, kansêra biyolojîk, nexweşiyên cinsî û qirkirinên zêde hin ji van nîşaneyên sereke ne. Ji lewra modernîteya şaristaniya demokratîk a ku wê şaristana heyî ya bi kansêr û bi nakok ji karektera wê ya tehakumkar û mêtînkar derxe û veguherîne, her diçe xwe weke alternatîf û rêya rizgariyê ferz dike. Ya rast ew e, divê mirov hilweşîna şaristaniya kevn weke hilweşîna tevahiya şaristaniyê nebîne, weke pêşxistin û serekebûna şaristaniya demokratîk binirxîne. Di vê rewşê de ya girîng ku divê mirov zanibe ew e, çandên civakî bêhtir mayînde ne. Di wê hêzê de ne ku dikarin şaristaniyan veguherînin. Hem dikarin şaristaniyan cuda bikin û veguherînin, hem jî ji wan tê şaristaniyan ji binî ve veguherînin. Eger di civakekê de şaristanî hilweşe, divê ev weke zirar û ziyanekê neyê dîtin. Berevajî, eger ji aliyê manedan û avabûnê ve rê li pêşketina çandê vekiribe, mirov dikare vê hilweşîne, heta dawiyê weke pêşketin û bûyereke erênî qebûl bike, hukm bide. Eger rê li ber veguherîna şaristaniyê vekiribe, mirov dikare vê pêşketin û bûyerê weke rizgariyeke temam û xwegihandina jiyaneke azad jî şirove bike. Wekî ku ji vir jî tê fêmkirin, hêza şaristaniya dewletdar ne her tişt e. Heta di pêvajoya xwe ya herî lawaz de ye. Şaristaniya demokratîk li dijî şaristaniya dewletdar di nava têkoşînê de ye, xwe diparêze û ava dike. Em vê hefteyê li ser têgîna şaristaniyê sekinîn. Bimînin di nava xêr û xweşiyê de.